Sefera sefer kêşa û hevdelo me ra Edîjê ka qewl û qiryarê te day te god û qirar bê Ez kure lavincê te me sefera zozana sax vegerînê. Cejna Cemayê salane li pirsgeha Lalişê de têye gêran ku bo mawê heftiyekê berdewam dibe ev cejn û çendîn rêwrismên olî tê de heyne. Vê carê li Êzîdxanê de em ê bal bikêşine ser wan rêwrismên heger têne gêran û çawa têne gêran. Salane li cejna Cemaya Şêxadî de ku bo heyama heft rojan berdewam dibe, bi dehan rêwrismên ayînî dihatin gêran ku tê de kêf û xweşî hebû. Lê îsal wekû her du salên derbasbûyîn, Civata Ruhaniya Êzdiyan biryar da ku ji ber rewşa niha ya Êzdî tê re derbas dibin û şehîdkirin û revandina bi hezaran xelkê Êzdî ji bal rêxirawa DAIŞ ve ev rêwresm nahêne gêran û bi tenê xelkê qesta perestgeha Laliş kirin ji bo duakirin ku girtiyên wan bihên azadkirin û aramî vegêrêta tevaya cîhanê û Êzidxanê jî li gel. Rewrismên heke te niha kirîn yanî çi bûn? Ji ber çi ye? Xwedê êkî bêt devê vî şêrî em duaçîne bo re dê duaya keyn da çî miraza dilê de hasil bit dê bo re va keyn Mihemed Reşan Mihemed Reşan çî miraza dilê de hasil ket. Baş e yanî ev mezarê ya cihê pîrozî Mihemed Reşan ji kengê ve ye hûn çilo her sal çilo hûn têne ber yanî her sal til berî berê micewrî ye hinekî dî jî Na ez û mala bavê xwe ne saleke min êke wan e. Çi yanî pîrê çi şexsî? Pîrê Mihemed Reşanî ne em ew em her mala bavê min ew şik. Em tên salekê û sala dî ew tên. Û ji qedîm de hewete te bîra min hosa tên. Tên hevî derî. Ev êkî mirazeke bidê te mirazê dê bo re derî vekayîn. Ka çî miraza di lêw daye dê bake Mihemed Reşan tu bo re hasil key bi destê xwe bi devê xwe. Xelk tê ye bawa vê derê mirî çawa? Erê wela rê nîne maşallah. Cî tê. Xwedê hewa sibê hêre xalî nebî. Çi ziyaretê min re bena çi ne wekî her sala rê li hêre nebû serbanî nebû li van dera xirê nebû Xwedê me nediqarî xwarinê bixwin ji ber beşerî. Hin ta denik ma. No nîne. Tenekî miraza bid miraza xwe tê derî bo ravet keyn. Ziyaretî bit û çit. Nîne wekî her sal. Sal çi çi firqa cejnê li gel salê dî ye? Xwedê Sal dî gelek ferq li gel gel ho. Gelî tijî dibû, xirtatin ziyaretî dibûn û çewne heca xwe û çewne zimzimê û çewne kaniya spî û hatine ber xasa digeriyan û noke tên bes ziyaretî min re me newê diçin. Cema çîşte. Cema ji mehrecan hatiye cemayê. Ji mehrecan û ki mehrgan dibêjin zimanê kevin de dibêjin mehrgan çunku miletên me yên kevin ew yê ku roj. Pîroziyeke mezin de rojiyê digotin rojparêz ku ne rojparastin belku rêzgirtineke mezin rojê digirtin mehercan çê mehergan çê dikirin mîdî bûn zerdeştî bûn meherkanî bûn ev hemû miletê dikevin tevaya wan ev rojek rojeke pîroz didane û heft heşt rojeke dideke îhtîfaliyat dikirin. Danûstandineke mezin hate kirin di vê van roja de. Di vê dekê de çunke roj bû qurbanî jî dane rojê. Em di vê dekê de di vê cemayê de em jî roja pêncê ew ê qurbaniyê wek gayekî pêşkêş dikeyn bo çavê rojê bo rojê bo vê vê dekê de me qubek ya heyî dibêjinê quba şêşems yanî ev roja ro bû ji bo Hîmayê rojê ye. Di vê dekê de em wî gayî gayekî xurt em di dekê de pêşkêş dikin. Ev gaya li tevaya mergana tê dikevin hatewkirin taybet di mitraiyê de ku ti mitraî ewana ji fitekê carekê ew gayî ne gayî qelew dikirin û dikirine qurbanî bo rojê da ku wan biparêzit ji her qedayekê, belayekê, xelayekê her tiştekî hebit ser wan bite de alî çunke digot ev xwe ev gayî ew bi tir bi xêr çit ji tiştekî dî û ji pezekî, ji çêlekê, tiştekî dî lewma gayî dikire qurbanî bo wê çendê. Rê û risma bi xwe de qepax dikir, golik bire serê çiyayî tîna xwarê lê da û tîna ber şêşim dikuşt û û dinya xirab bû maşallah. Hemû ta dine hêre ziyaretî dibûn û hêvara timilk û zemara li hêre lê dan dîlan dikir û hinda xoş bû. Ber derê kaniyê lê dan û niho nîne. Ji bo çi ye ew guherîn? Ê bi xwedê tirs e û dinya neye xoş e û dilê xelkê ney xoş e û ji ber şingarê û. Ev hûn ser deriyê di kê derê ne? Ev kî? Deriyê Mehmed Reşan e, deriyê Mirazê ye û ê Miraze kebit bi xwe tê dijê dixwazit ê piçûk nebin dê xwedê piçûka de tê ê kurrik nebin xwedê dê kurrika de tê ê rizqê wî ve nebit dê di rizqê wî ve bêt. Ev e. Pêşeşeka me derî bûn rayê vekirîn û tên ziyaretî dibin û feqîra û ê xwarin niya bit dê xwe ê nexwe dê ê te ziyaretî bit û dê çit. Ji kê derê tên li pêş Êzidî ji hemû cihetê? Xwedê ji hemû cihetê ê mirazeke bit ê biçûkeyî li xaric tê di xwe tavênê û axê bi xwe dibin û. Destê te bit ya Mehmed Reşan tu birazayî min ya Mehmed Reşan deriyê bi xêra vekey el halê we pirsit qeca we qebûl ke deriyê bi xêra li we veke. Û pişta xwe mal û mezela vedikin û berê xwe jî digêrê hey lavê hey lavê stêrê ezmana bûne zincîra Mêro meleka lezmana em dil segir bê barê el mala şîxa dîviyê xistîne çira fetîla. Beyka lavincî çê meydana melka Îşya sefera sefer kêşa wa delo mera Hetîcê ka qewl û qiryarê te day te goz û qirar bê Ez kure lavincî te me sefera zozana sax vegerînê Hetîcê day pîrê wê he kure lavincê te mala şêxa dîkanê me gorî Ew bê barê dîwaneke şêx û pîra. Xwedê em qutirka hêvara îdê çêdikeyn. A em hêvara îdê çêdikeyn. Em goştî hûr dikeyn tê dikeynê. Em pîvaza tê dikeynê. Çêna bit goştekî yanî ê me'melê em têkeynê. Lazim ê pazê bit ê serbirrê bit. Ava tirşka deyka çak e. Yanî ew ser me lazim em çêkeyn hêvara îdê çênabit. Û çî roja bû boşiyatî lazim em simatê ji çêkeyn û simata xwe em ser biratê dikeynî. Lazim em ser biratê keynê çênabit. Ez çêdikem xeswa min çêdiket pîvaza tê dikeynê û goştê lazim ê ser birê bit. Lazim em ser birê têkeynî û dê kutirka çêkeyn û û lazim gelî xir bêt harî me xilmetê biket û Xurdê kutilka çêkin. Çiyê kutilkekê çêket xêr e. Xêra bi sed xêrî ev ev xêr e. Ya deyka çak ez qurbanê. A û em beyne mala şîxadî lazim em me distkê dagirîn em lazim beyne mala şîxadîş. Simatê ji distka mezin da dikeyn û ser birra xwe tê dikeyne tê da û şingarî diên û be'zanî diên û xirt êne hêra û wê simatê em wezeh dikeyn û dixwin. Alem xir lazim ê hate gelî bête ber vî derî. Deriyê mirazê ye. Bi xwe derî vedikan, bo piçûk a, ê piçûk nebêt, ê licû nebêt, bi xwe derî vedikan. Bi ser birra ve dikan, bi gustîriya ve dikan, bi guhara ve dikan. Di vê derkê de dîsa me merasîm gelek merasîmê teyîn. Ji roja êkê de merasîmê dest me dikin û berînoke ji dest pê diket rojekê berînoke dest pê ke berê şibaykê ewil car dest pê diket ciwaniya wî ji Berzanê diînin noke Berzan piştî keftiye destê DAIŞ wan de li Êsivnê de ne li wê derkê de merasîmê diîne derkê û diîne li vê derkê de. Parî me yê diheyîn. Ev parî pariyê diqas her pariyek parçekê qumaşê di derkê de yê her qasekî dê te ew dikirin. Li vê derkê de rojek roja çarê îdê ev roja dê êt û ew parî dê êne pîrozkirin dîsa bi ava kaniya spî. Ava kaniya spî dê te pîrozkirin li wê kaniyê de û dîsa dê êne danêne ser serê hindek zelama û dê ben dê bene lalişê de daxil de piştî dê hîn vegerêne ser wî gorî û çunke yê hatiye pîrozkirin yê hatiye ew kirin. Ew însanê divê te vê derkê de ziyaretê de bi rastî pêtiviya ewil car wextê berê dihatin çûne pra salat serî çûne silavgehê em dibêjînê. Li wê derkê de Ewil car ziyaretî û demê hat û êk ser dikevte serê çiyayî de ewil cê dihatin û hilîlîna ya jinka dihat kirin û li vê derkê de jî deng vedanek dihat kirin. Hindek kesî dît hilhilandina û dikirin û digotî filan kes hatin û piştî hingî dihatin silavgeha Mehmet Reşan li wê derkê de silavgeha duwê li wê derkê silavgeha duwê jî dîsa dihatin rawestanek dikirin û heta hêdî hêdî dihatine xwar û ber vê derkê çûn. Lê noka çunke timbêr û ew in ev Ev kare nemaye. Ev kesê tê teyêrke pêtiviye ser wî ew bi xwe beratekê li vê dekê bibin. Berat jî axa pîrozek Lalişa Nûranî ye. Kafek me li vê derkê de heye ew kafe kafê berata ye. Ev kafê berata jî rojekê heye taybete heye. Ew kesên kiç û kur bi tinê nezewicî wan heqê heyî wan berata çêkin ax li gel ava kaniya spî bi tir hîç tiştekî dî nabe têke de û ew ê jî xirt dikin bi tirş dên dike nehkê lê bikin. Xir dikin û ew ê li vê derkê de wek axeke pîroz teslîmî ew kesê ê te vê derkê ziyaretê diket, dê de tê da li gel xwe bibet û da ji qeda û bela û her tiştekî xilas bit. Ev berate bi rastî cem me êziye daîmen geleke pîroz e, her tiştekî hey em sûndê pê dixwin çunke ev berate ji ava kaniya spî û axa lalişa nûranî ya hatiye çêkirin. Laliş teb'an wextê Rebbil Alemîn kewn çêkirî, ev kewnê hinde çêkirî erd jî li gel çêkir. Wextê erd çêkir erdî bi xwe re negirt heşare heta laliş navdar nehate xware. Yanî wekî meseleke ya ya nîv avînî lê hat em dibêjin wekî zêbeqî lê hat. Ev zêbeq ev zê ev zêbeqa welê hat ku dikirin êdî nesekinî erd. Dibêjin Rebbil Alemîn wisa ez kir gotî bila lalişê bike bikine hêvên tê de û laliş kefte nav de. Piştî hingî ew laliş kesik bû û ev erd kesik bû û pêtivî jiyanê bû. Pêtivî jiyanê bû. Lewma Rebbil Alemîn gotî qelbê Adem çêken û da em beşerî têkeyne tê de û piştî qalbê Adem çêkirî biret piştî ruh derkirî bire behiştê. Piştî di behiştê de 100 salî may Rebbil Alemîn biryar da gotî min beşerê çêkî bo erdî min nebû behiştê çêkirî her kirin. Vê di fitrekê li erdî piştîngî bişte be behiştê de. Lewma wextê înayî gote Adem were derkeve de diçe ser erdî hingî hind girî heta hêstir li çava bûne Firat. Firat yanî bû robarê avê. Piştîngî beşeriyê hatiye di vê derkê de û ev îd û erefat û ew piştîngî hêdî hêdî yê berdewam bûn û milet wê çêbûn û heta geştiye vê derkê ev qonax ev kirin. Rastî wek mêjû ez bêjime te kî heke kengî bû kengî bêsanê bes ku wek em ji mêjûyê fam dikeyn çunke berî hingî jik li vê derkê de her merasîm hatine kirin tê dikirin û miletê dikevin de wek mêjûya Someriya wek ya Kildaniya wek ya Mitraiya ya Zerdeştiya bikin tu bixwînî ev ev îde ya tê de û rastî ewa Hemûrabî jî de wextê tu dixwînî Misellemawî de tu dixwînî nîşana Yezda û ew tê di vê dekê Êzî de di vê dekê de heyî û ya Lal Şiwa tê de heyî û di vê dekê de ew hemû merasîmê têne kirin li Babiliyê de di vê dekê de her nefsa wan heger tu perawerdiyekê bikeyî perawerdiyeke ya hevdijik ya heyî et nêveyna ew ew vê merasîmê wan û merasîmê wan yê berê yê dikevin de. Çawanin baş. Başî çawanî başî. Çi Hûn ji kê derê hatine? Misîba Şêx Xidirî. Başa yani ji ber çi hûn îsal mesela her salê dî xelk rê û rismet hatine gêran ew yani te'de kil we bûye tiştekî bo hat ji ber wê Xwedê pa heyata me her roh nekat kujin. Her roh muşkile çêd bin. Tişnî we te'de lî bû? Arif Xwedê pa tiştek nema. Çî te? Xwedê kur mamê me dikurin me. Tiyê me şehîd bûn. Xwedê em hatîna îda amaya îda Şêxadê em hatîna xwe bavjine Şêxadê. Şêxadê karê Êzîdê çek xweşan bistirnê û berevaniya Êzîdiya bike û li hêviya Şêxadê xweş. Rebena fermana serê vê zîdeyê Xwan keç ku jinê vê zîde destê kevire de me Êsîrê me dikeve negeriyayê Ew kula dilê we temamayê Wele mixabin û ser mixabiniyê Ez ê bîzim guhê guharê zer Heyderî Hey lê lê hey lê lê Hey sor gula min nava Hey lê lê û sor gula min Hey mala min e kanî keçê xan û pîra Îro vî danî wê bi rêzê Wê bi rêzê. Wele hadiye me qasê me Mextinê min xêriyê min tesînê me û mala min ê ser bava bin bawekî aliyek xîna yek firêzê Hey lê lê hey lê lê. Em van ev pemboya em ji fetîlê van şexsa re em dirêsên. Em fetîlê van şexsa koçek û şikestê ber mala Şêxadî pê vê têxên. Ê hira ji van ji van miqedesê şexsa re ya koçek û şikestî pê ew dikin. Pemboy î mexbûla fetîla pê radikin, dezîka pê çê dikin, dezîkê nezirê, dezîkê êyîşê. Ev ji hemû rê her e. Pembo diçînin û kesk dibe û weke ji gûska hildikêşin û tînin û her e ji miqedesê van şexsa û ji dezîkê batimziyê re û ji dezîkê dirwana hat hemû rê ji nesaxiyê re ji hemû rê qenc e. Bes jên me hê rê qenc e bes ji fetîlê zan şexsa re ê her e. Lêdana dev û şebab û gerana sema û govend û gotina lavijê ji rêwrismên giring in ku li cejna camayê de dihêne gêran û taybet ji ba zilamên ayînî ve dihêne kirin. Sama tête gêran van her heft rojên tevê de. Sama jî ew jî govendeke dînî ye. Yanî karekî dînî ye, teqseke dînî ye tête kirin. Di vê dekê de du grûp xwe heft kes in. Nûke kirîne du grûp. Her dîsa Şemsanî û Adanî û hemû tê Qatanî hemû tê de pişik pişikdar dibin û ew xwe di vê dekê de destê rastî Derçepî wesa kirin wesa dikêşit heta dikete vê derkê de. Careke dî dê ew kete ve wesa dê sixew ket û dê kêşit heta dikete lingê xwe avête ve û li dora çeqel tuwekê dizivirin. Ev ji nîşana wê çendê ye ke demê Adem çawa ruh hatiye berê û kirin çawa melaîke li dora Adem digeriyan û ruh di ber kirî ew nûre nûra ruha Adem e di vê derkê de û li dorê digerên. Sê cara li dorê digerên û piştî hingî ruh di wesat ê teberan ev e nîşana wê çendê ye ew ê merasîmê her ruhê vere bi şev lazim ev her roj her heft roja de bête kirin. Ber mala delal şîxa dî ganê min gorî destê xwe li tanc û qilê zêrîn werînê. Dayî pîra daka lavincê meydana mezin melka îşya sefera sefer kêşa wav delo mera xezo çina edîjê ka qewl û qiryarê te dayî te got û qirar bê ez kure lavincê te me sefera zozana sax bigirînê. Ê berî govendê wan jî kirin govend ê te gêran govend ew jî xweşiyeke tu demê heft roja di vê dekê de merasîma we bikey Hindek govendê dînî yê teyîn tê di vê dekê de têne kirin. Te dilxweşiyek bit însan ne her mînit vê ewê de her çi bêjim. Yanî dikarê dînî bi dînî dînî ew kirin heleke neku heleke nefsî kirin dibê ji te biçeke xweşiyekê ji bi xwe biket vê derkê de. Xwe bes ne ew xweşiya me ramana me ew e biçit hindek karê îtqilab na govendeke dînî ye hey ye dînî ye têde ew dikin vê dev û şibab lê bidin ne dol û zirna ew lê bidin dev û şibab li gel lê bidin wek merasîmekî dînî di vê dekê de rojane li derê Kanyaspî di vê dekê de tête gêran û ew kes ne Tê de pişikdar bin ev taybet ew kesê bi emir, jin û zelamê bi emir li vê dekê de ew ê govenda dînî rojana li wê dekê de bêne kê dikin û vê qewal dev û şibaba lê bidin. Dev her dev e, hemû ewa de di dev e. Şibab ew bilûrê ye ku ya dînî ye, ya pîrozkirî ye di ava kaniya spî de. Li vê dekê de tevaya merasîmê dînî bi wan tête gêran. Lewma ew jî li cem me geleke pîroz e û wek bîr û boçûnê me jî wek adetê me kirin, teqsê me kirin. Dibêjin demê ruh li ber Adem kirî, qalibê Adem şembûyê dana asasa û îniyê kir xilas e, lê piştî sed salî bêjimare ruhê qebûl nekir bişte nav qalibî. Piştî hingê heta padşah hat û li ger heft yare heft melaîke, di vê dekê van heft melaîke li gel dev û şibaba. Di vê dekê de diget şazê dev û şibaba li gel lê de li gel padşahî şinû heta ruh çût ber qalbê Adem de û Adem qadê Adem hate ruhkirin di vê derkê de. Xûn keftê û leş goşt lê wiriya. Hey lê lê. Hey lê lê û min xala xwe dayê û keçikokê destê kafira û min dît pencekî zêrîn gustîlka wan xwe ya kir wê li ser Hey lê lê hey lê lê min rebena wan çavê gerandiyê Xelkê li destê kafira de şohatî mayê Me xerê betilyayê hevalê şûna hevala vemayê Wele heyf û ser nixabin yê bixwazim kevçevlû çengê sorgulê girtin Ev sorgula şê Hesen şêra çilo danîna nêva xûbera Hey lê lê hey lê lê hey lê lê Hey nava baskê badîna ew dîra şêxa ew şingala min e delar sîba şêx dirêl ber dilê min e xirre xeraba hey sor gula me hey hevala me hey nava nava wê Min re bena qermê bin û hes û zeyndara Ew çavê dore bîna bavê nûrî bavê qîra Xêriyê şêxa kewê çayê kolê Şêrê banya hesarê bavê hol me deta dinyayê Wele heyf o ser min xebinî Ev xwedê gelekê mala min ê şerê sîbayê û Tilizêr û Şingalê de ser birîna dilê xwe de ketî. Hey sor gula me, hey hevala me, hey cîlana min cîhana me. Hey lê lê min got gelî xwîşk û biray ro mala şîxadiya û ganê min gorî kanî keçê xan û pîra hey mala min ê wêl wî himberî hey wêl wî himberî Danê sibê çinê keç ku şeva ew tewafa Hecî Eliyê delal hey mala min ê çinê keç ku şenge zerî hey lê lê hey lê lê Min rebena fermana serê vê zîdyayê û em keç ku jinê dê zîdya li destê kafira de mayê.